Belê temaşevanên hêja em peywendiyên Tirkiye li gel welatan berdewam dikin bi taybetî jî welatên derdor. Pisporê peywendiyên navdewletî ji Konya Nezîr Akiye Şilmen li gel min e. Silav kekê Nezîr. Kek Nezîr dixwazim destpêkê de bipirsim gelo Tirkiye di peywendiyên xwe yê navdewletî de taybet li herêmê dikeve proseyek nû de kêmkirina aloziyan li gel welatan nirxandina te bigirim? Belê ev guhertin li têkiliyê Tirkiye li herêmê ne nû ye hûn zanin ev piştî ku Biden hate ser hikûmetê li Amerîka Tirkî jî hino hino siyaseta xwe guhert eslê wê em mêzînin hem bi Îsraîl re bi Sûrî re bi dewletê yê Korfezê re tev de siyaseta xwe guhert çunku siyaseta êna hûn zanin hê jî niha bi ya Îsraîl reza pêş ve bir bi Sûriya re niyeta we heye ku dîsa siyaseta xwe biguherênê. Tabii siyaseta Tirkî ya wextê ku Bihara Ereba dest pê kir gelek pirsgirêk derketin aslında di vir de hem ji bo Tirkî hem ji bo siyaseta nav Tirkî hem ji bo siyaseta Tirkî ya derve. Kekê Nezîr te mijarek gelek balkêş girte dest te mijarek gelek balkêş. Te got piştî hatina Biden Tirkiye dest pê kir ku siyaseta xwe yî derve taybetî li herêmê biguherînê. Pêşniyara Biden em bêjin ku normalîzekirina peywendiyên bi Îsraîlê re lê pêşniyara normalîzekirina peywendiyên bi Şamê re gelo Biden kir yan Putin kir? Na tabii yanî ya ku heremê dest pê kir piştî Biden ev guhertin hat lê belê ev ya Sûriya sedemê wê gerek cuda ne hûn zanin yanî Sûrî re pêşî ku Esad katil e nîzamçiye werhasil weke li hemberê Esad muxalefet alîkariya muxalefetê kirin piştre ku PYD xurt bû vê neqlê hino hino muxalefet ne muxalefeta rejîmê ye eslê wê ya li wê dirê PYD ye wekî dî niha dixwazin ku anî bi Esad re hereket bikin yanî ev nakê tabî li vê dirê rolê Rûsya heye Rolê em ê bêjin di hundirû de li Tirkî hino hino alîkariya AK Partî zeîf dibe, hilbijartin nêzîk bûn. Ev tev bandora wê li ser vê siyaseta Tirkî heye ya ya taybetî ya Sûriyê yanî. Lê belê ji bela ku Tirkî siyaseta xwe hatiye guhertin li herêmê Ev yanî ne îro dest pê kir yanî ya min gotî ew bûye. Ev saleke salek û nîv e vê vê guhertin hino hino pêş ve diçê ka ev heta ku dirê çê ye. Kekê Nezîr tu zanê di raya giştî ya Tirkiyê de jî ev mijar tê axaftin. Gelo bi rastî Tirkiye bi xwe di çerçeveya proseya xwe yê siyasî de gihişte wê baweriyê ku divê peywendiyên xwe li gel Şamê baş bike, lê ev yek pêşniyara Tehran û Moskow bû ku Tirkiye ku ew bi xwe jî garantörê Astanê ye, peywendiyên gelekî nêzîk li gel Moskow û Tehranê li dar xistin, li ser şîretê wan peywendî danîn li gel Sûriyê. Ê tabi weke me got li vê derê hem Tirkî jî ihtiyaceke hal û dibînê dibê got siyaseta xwe neguherênim li vê derê ez ê gelek zirarê bînim. Wekî dî dixwazê ku alîkariya Rûsya jî bi xwe bistênê alîkariya Îranê jî, em ê bêjin ya Ewropa jî ya Amerîka jî tev de. Lê niha li Sûrî em ê bêjin kî gelek xwerte Rûsya. û Îranê li wê derê nêzîkî rejîm in û bandora wan li ser rejîm gelek e. Ew jî ji Tirkî dixwazin ku siyaseta xwe ya muxalefetê re biguherênê, têkiliya xwe ya bi rejîm re biguherênê. Yanî menfeatê Tirkî û menfeatê Rûsya û Îranê jî nêzîkî hevdu dibin li vê derê yanî. Birêza Keşîlmen mijarek din ya giring li vir heye Birêza Keşîlmen mijarek giring heye ku nuha di raya giştî de jî belav dibe, medyê jî belav dike ku Sûriye merca datîne ku peywendiyê xwe bi Tirkiye re asayî bike. 5 merc danîne Sûriye pêşberî Tirkiye. Ê Tirkiye di yek mercî de xwe kom dike, ew jî têkbirina ev desthilata rêvebiriya xweser e ku Tirkiye bi nav dike di bin kontrola YPG û PKK de ye. Ev mercê wê ye. Gelo opozisyona Sûriye jî dê dilxweş be ji van kiryarên Tirkiyeyê? Belê niha Sûrî jî niha li gora menfaeta Sûriyê jî wextê em ê bêjin Tirkî siyaseta xwe biguherîne wê ev derê ku muxalefet kontrol bike wê em ê bêjin wextê ew lev werin ka lev werin wê çilo bê yanî ew jî zaten zehf tevlî hev e yanî hû qasî ne hesaniye ku bê temam Em lev hatin û xilas. Hûn zanin ku bi gotineke Çawîşoğlu li weqa bajarê niha bin destê Tirkî de hûn zanin mîtîng çêbûn û mesele derketin. Yanî li vê derê jî heme Tirkî çilo bixwaze Sûrî bixwaze heme nikarin wê meselê em ê bêjin hal bikin pirsgirêk anî çareseriyê jê re bînin. Aştî tiştekî zor e, tiştekî komplîke ye. Divê heta hemû leyîstikvan yê heremê, yê Sûriya de û yê cîhanê de tev de bi hevdû re neşêwirin û negihane qerarekî aşitî çênabî. Wextê hûn leyîstikvanekî ji derve bihêlin hingî dîsa aşitî çênabe, aşitîka heqîqî çênabe yanî. Li vê dirê tebî kî menfaeta Tirkiye em ê bêjin û ya Sûrî nêzîkî hev dibe. Sûrî wê bê şer wê axa xwe dîs axa ku bin destê Tirkî de wê stênê. Tirkî jî dixwaze yanî ku rejîm jî li hemberê PYD bisekinê. Li vir mêzin menfaeta bi dor hev de çûn lê belê ev ne wilo hesaniyê weke me gotî Ev muxalefet eceb wê vê qebûl ke yan nake? Yanî ku Rûsya û Sûrî û Tirkî lev hatin. Ew muxalefeta Sûrî li wê derê ev ne kole ne yanî ew ji wê tiştine siyaseteke xweş pêş ve bin yanî wê alternatîf ne dî mêzinin li gorî min dibêjim. Spasiya te dikim kekê Nezîr Akeşilmen pisporê peywendiyên navdewletî ji Konya di mêvanê me bû.